ji bo derbasbûna Herêma Kurdistanê ji vîdeoxên hatê de derbas dibit û pêkînana kabîna nehiya hikûmeta Herêma Kurdistanê kobûnên layên siyasî herêmê diberdewam û ji bo gihiştin bi derencamekî û derîxistina xelkê herêmê ji dila rawokê hindek layên siyasî li dawok jî pêşniyar û boçûn hene. Kurdistan qonaqeka zehmet da derbas bî ve planê mezin dijî Kurdistanê hatine şinav birin. Qonaqeka nî xelkê Kurdistanê dengê xwe xişta layên siyasî diyar kirin. Qonaxa dahatî de giring e hemî layên siyasî berpirsyarane çi wekû desthilat çi wekû opozisyon çarçovê Herêma Kurdistanê de kar bikin bu hindê herêmeka hêz ava bikin. Dîtina min avakirina herêmeka hêz piştevanî û bejdariya hemî hêzûlayên siyasî çi wekû desthilat çi wekû opozisyon dibîte kilîla çareserkirina kêşên dervey herêmê jî. Bo derbasbûn ji vê qeyranê bo rizgarkirina xelkê me ji dila rawkiyek berdewam lêk têgeşna siyasî di navbera hemû alî siyasî Herêma Kurdistanê de taybetî jî partî û yeketî. We bi dîtina me hiç rêkeke dî beramberê ketî û partî niye eger vê bitir xizmeta xelkê xwe bikin eger vê hikûmeta herêmê pêk bînin hikûmetek bitin hikûmeta hemû xelkê Kurdistanê bitin ya xizmeta xelkê Kurdistanê bin çû rêkê dî beramberê wanînin tinê rêkeftin û bes rêkeftin. Sebaret kobûna duhiya Parlemanê Herêma Kurdistanê û egerê pişikdayî nekirin û degnedana hindek layên siyasî endamekê malbendê Komala İslamiya Kurdistanê li dihok bo çend hokareka vedgerînet. Eva dihîl perlemanî hatiye kirin yani hema du hizb yani ew hema bi xwe tîfaqekê bikin û bikin û hema hindeka hel bijirin ev geleka ciwan nebû yani em gelek ji vî çendê nerazî ne û xelkê jî neraziya ji vê çendê heta endamê webxwe jî ihtimal ji vê çendê netrazî ne çunku ew tinê neçûne perlemanî û ew tinê jî ne xudan xelkin vê Kurdistanê de hemî ehzabê de jî xudan xelkin pêtîvî ba istîşare hemiya hat bakirin. Xelek di dila rawokê de ye û çaverêne bi zûtirîn dem hikûmet bête pêkînan da ku ew jî ji vîdeoxên hew ji van qeyrana derbas bin. Lewra daxwaz dikin layên siyasî herêmê gehna derencamekî. Şirwan Xedir Kursad News Duhok.